Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê dostê ezîz, birayê baş, xortê qenc. Em ê îro dîsa di vê dersa xwe hanê ji kitêba Kalkê Xelfe Ûsif behsa îstînca, îstibra ya jî îstînqa bikin. Îstînca ew e ku meriv wextê ku dezmêja xwe digire beriya dezmêjê xwe ji necasetê temîz bike. Îstînqa jî meriv ew madê necîs Necaseta şil veya hût necaseta hişk veya hût rehan meriv li bedena xwe dûr bixe, xwe jê temîz bike. Îstibra jî ew e wextê piştî necasetê hundirê bedena însana da û qismek ji bewlê veya necaseta dinê dimîne, meriv xwe bide xebatê ji bona ew qismê bewlê di nav vücûdê însan axiriya wî jî derxe derva xwe temamîle ji necasetê dûr bixe. Ji bona wî jî ji vê re îstîbra dibêjin. Ji Kalkê Xelîfe di kitêba xwe de wiha gotiye, gotiye feslun fîl îstîncaî. Ev behsa hanê derheqê îstîncayê ye. Gotiye tu bizan Wacib e îstîncahkirina qubil û dubirî ne ku menafêzît maî ji beden. Yanî wacib e, ferz e, wacib e. Lewra anegorê mezhebê me Îmam Şafiî ya ferz û wacib yek e. Henîfî dibêjin ferz ayrî ye, wacib ayrî ye, sunet ayrî ye. Lê belê mezhebê me Şafiî ya jî dibêjin Ferz û vacib yek e. Yanî go vacib e mana wî ew e ferz e. Veya xud go ferz e mana wî ew e û vacib e. Ji kalkê xelîfe wiha dibêje, hukmê wî dibêje, anegorê şerîeta îslamê li ser mezhebê Îmamê Şafiî dibêje wacib e îstîncakirina qubil û dubir. Yanî qubil pişiya meriva ye, dubir jî pişt meriva. Qubil ew cihê ku necaseta merivayê şil jê derdikeve, yanî yê ra bewlê ye. Dubir jî ew cihê pişt însan necaseta mezin jê derdikeve, ji ya ra jî dubir dibêjin. Wacib e îstînca kirina qubil û dubirê ne ku menafêzêt maî, ne ku ew menfezê din ê. Yanî di vücûda însana de hinek menfez henin. Mana menfezê ew cihê ku tê de av veya tiştê hişk û ba nifûzê dikin tê de derdikevin, diçin tênê. Mesela guhê însana, pozê însana, devê însana jî menfez in. Ji wana de tûk derdikeve, em bêjin tiştê din jî derdikeve. Û kalkê xelfe gotiye tiştek ji devê meriva derkeve, mesela meriv tû dike bi tûkê veya xwe bi belxemê veya pozê meriva mesela xîtka meriva derdikeve, şerîet şermê naxwaze, em ji bona wî açix dibêjin. Û ji bona wî ya vacib nîne ku meriv temîz bike. Erê sunnet dibe em bêjin. Feqet anegorê şerîetê ji bona nimêj û taeta û ew menfezê dinê na, Lê menfezê pişiya meriva, paşiya meriva cihê mîzê û cihê necaseta mezinê ji însanan derdikeve ji paşîn û meriv wana temîz bike, îstînca bike ew wacib e. Ji bona wî gotiye çi? Ne ku menafîzê maî ji beden. Ji bedenê însan en ew menfezê dinê na lê herd menfezê mîza însana jê derdikeve veya tiştê dinê jê derdikeve ji bona wî. Ca wacib e çitekî vacib e, meriv çitekî xwe temîz bike, îstînca bike wacib e bi avê. Çi bi avê? Yani çi bi avê? Meriv eger bi avê çêke û çaxî ew wacibtî tê yêrê. Çi bi kevira? Wextê cihêkî av tune be û meriv wî çaxî dikare xwe bi kevira jî temîz bike. Yanî îro jî mesela tê ser însana hûn ereba xwe na lûks ziyar dibin û ara rêyekî diçin, rê de meriv tu dinihêrî hal tê serê wî mecbûr dibîne def'ê hacet bike. Ji bona wî mesela orta rê dimîn cîkî wisa ye û av tune ê tu jî mecbûrî îhtiyaca xwe pêk bînî. Ji ji bona wî wextê av tune be ew çaxî jî meriv dikare kevira. Zemanê berê mesela ev tuwalet kağıdî dibêjin tune bû. Tiştê din ê ku meriv bi wan temîz bike tune bû. Ca bi kevira temîz dikirin. Wî çaxî yanî eger merivekî nimêjê bike û eger av hebe gerê bi avê xwe temîz bike. Lê av tune be û çaxî dersa avê bi kevira jî dikare ew necaseta li ser bedena xwe rake û piştî wî em bêjin av hebe zaten yê dezmêj bigire. Tune be yê teyemûm bigire piştî wî yê nimêja xwe bike. Li nik qesta nimêjî. Evana jî kingî vacib dibin? Ewa jî li nik qesta nimêjê. Wextê ku mirik qesta nimêjê bike wî çaxî wacib dibe. Lê eger mesa merivekî ku nimêj neke ji ya re wacib nîne xwe hemen wê halê de bi avê bişo. Mesela dikare bi tiştekî xwe temîz bike û wê halê de kincê xwe ke here mala xwe, paşê ji mala xwe jî xwe temîz bike, paşê nimêj bike. Eva wî çaxî wê halê de wacib nabe. Kîngî wacib dibe? Eger merivekî yê nimêj bike û ji bona nimêjî, beriya nimêjî çû dezmêja xwe keştand, a çunkî şertekî nimêjî ew e, însan gerikê xwe ji necasetê jî muhafeze bike, dûr bixe, hem jî ji hedesê dûr bixe. Ca ji bona ya wextê însan çû dezmêja xwe îhtiyaca xwe pêk hanî ku piştî wî jî xwest nimêj kir, a digel qesta nimêjê ev îstînca wacib dibe. Eger nimêj neke û wextê nimêjî hê mabe, wê halê de derhal wacib nîne. Dikare paş here serê xwe bişo, xwe temîz bike, paşê nimêja xwe bike. Ev meseleyê me yê hanê, meseleyê ji bona nimêjê, tehareta beriya nimêjê ye. Gerçî ewî xaric nadir be. Mesela gerçî ew tiştê ku xaric dibe ji bedana însanan derdikeve, eva tiştekî nadir bibe. Yanî tiştê mu'tad henin, yek jî tiştê nadir hene. Tiştê mu'tadê ji pêş însan, ji pişiya însan, paşiya însan derdikeve çi ye? Mesela bewl e, mîz e mesela veya xût dezmêja mezin. Eva mu'tad e. Feqet carna jî ji pêşiya însan, paşiya însan tiştên nadir derdikevin. Wekî naha xûn û kurm e. Kalkê Xelîfe sa gotiye, heskî em dîsa bixwînin, gerçî ewî xaric nadir be wekî neha xûn û kurm e. Mesela xûn û kurm ji bedanê însana derkeve, evana jî tiştê nadir in. Gerçî tiştekî sa çêbe û însana re Wacib e ku xwe temîz bike, piştî wî ya dezmija xwe bigire, piştî wî nimêj bike. Hem kafiye îstînca bi kevir a. Eger av tune be û wî çaxî meriv bi kevir xwe îstînca bike, temîz bike, ewa kafî ye. Bi kevir tek serê xwe jî wî çaxî kafî ye ji bona însan xwe ji necasetê paqij bike. Eger çi li ser teref Behr be, li ser terefê behrê be, egerçî li ser terefê behrê be hem bê uzr be. Yanî gerçî însanek li ser terefê behrê be, kêleka behrê be, av jî hebe, ewa însan bi kevir xwe temîz bike, ewa kafî dibe. Yanî şert nîne û hem avê hem jî kevira tev qulamîş bike. Yanî ew tişta wacib ew e ku yan bi avê xwe temîz bike, Yan jî bi kevira xwe temîz ke. Îro dersa kevira jî mesela li tuwalet kadizî tê îstîmalkirinê. Yani ji wan her da bi yekî xwe temîz ke kafiye wî çaxî ferziyet li ser wî radibe. Kafiye emma eger dixwaze mesela xwe tam temîz bike wî çaxî lazim e her da jî bike. Ya hem bi avê hem jî bi wî. Yani bi kevir veya xwe bi tuwalet kazî her da tev îstîmal ke ev daha baş e. Feqet kalkê xelîfe ew temîzkirina eqel yanî ya asgarî ça tirkî dibêje asgarî û ya me re dibêje eger ser terefê behrê be jî hem bê uzr be jî yan uzreka wî jî tune be jî û av kêleka wî hebe bi kevira xwe temîz bike ew jî kafî ye. Hem piştê wudûê be hem pişt dezmêjê bibe jî dibe. Mana wî çi ye? Yani hem piştî wudûê bibe yanî piştî dezmêjê bibe. Mesela însanek çû îhtiyaciya xinî def'ê hacet pêk hanî û mesela bîr kir xwe temîz nekir veya qedrê şerîet me re emir kiriye wê qedrê xwe temîz nekir û rabû Paşê çû dezmêj girt. Piştî dezmêjê hate bîra wî ku mesela. Pişiya xwe paşiya xwe tam neşûştiye. Ê ewî dezmij jî girtiye ema dezmij kîngî girtiye? Piştî defa îhtiyaca xwe, defê hacetê girtiye û wê arê da jî yanê şerîet şermê naxwaze mîz nekiriye veya dezmija mezin jî nekeştandiye. Dezmija piçûk mezin nekeştandiye ji bedena wî tiştekî necîs jî derneketiye. Wî çaxî dezmija wî kafî ye lê belê necaset ser bedena wî ye bi wî necasetê nikare nimêj bike. Îca lazim e ewî necasetê ser bedena xwe bişo. Wî çaxî eger destê xwe pişiya xwe paşiya xwe nexwe nexe, destê xwe pişî paşiya xwe nexe û ewî necaseta xwe bişo, wî çaxî lazim nake dezmêjeka dinê jî bigire. Ji bona wî wiha gotiye, gotiye hem piştî wudûê be madam kefa wî li qubil û dubirê nekeve. Şert jî ew e kefa wî yanî kefa destê wî ya ji pişiya wî ya û ji pişta wî ya nekeve. Madem kefa wî li qubil û dubirê nekeve. Wî şaxî yanî bêje min pişiyê dezmêj girtiye paşê vücuda xwe ji necasetê temîz kiriye eva nabe ez careka din jî dezmêj bigirim ji wî ya re şert nîne. Ew dezmêja xwe bigire paşê necasetê li ser bedena xwe rake jî ew jî dibe ema şertekî wî heye Du şert em bêjin. Şertek ewî ku ça kalkê xelîfe dibêje destê wî gerikî pişoyî paşiyê nekeve ya dina dinê jî ev jê dernekeve. Wê arê da piştî destmêjgirtinê û pişiya xwe paşiya xwe da necaseta mezin û piçûk yanî mîz û û gemarî ji bedena xwe dernexe. Eger derxe zaten destmêja wî bi wî tê keştandinê lazim e hem xwe bişo hem jî destmêj bigire. Kalkê xelîfe di vê meselê de wiha jî dibêje, dibêje wacib e îstînca bi sê kevira. Eger însanekî bi kevir xwe temîz bike, îstînca bike, wî çaxî wacib e yanî ferz e bi kevirek tenê du kevira na bi sê kevira. Bi sê kevira xwe temîz bike. Ne ku kêm. Kêm be nabe. Ne ku kêm yanî kêm be. Eger bi wan temîz nebû, ca eger bi wan sê kevra temîz nebû têrê nekir, wacib be zêdekirin. Wî çaxî zêdekirina kevrê çara, pênca. Cana mesela ev necaseta ji bedanê însan derdikeve kêm in û bi sê kevra En eqel en hindik bi sê kevira xwe temîz bike. Sê kevir kafî dibin. Feqet cana jî bedana însana û ji wî bedana însana tiştê zêde derdikevin. Ji ew çaxî sê kevir kêm dibe û temîz nake. Ew çaxî vacib dibe çar kevira. Heta temîz bibe. Weya bi sê terefê yek kevirî. Yan bi sê kevira dikare xwe temîz bike yan jî bi sê terefê kevirekî. Kevirekî dinê heye mezin e û bi terefekî carekî xwe temîz dike, bi terefê dinê jî carekî temîz dike, bi terefê dinê jî carekî temîz dike, bi her sê terefê wî xwe ji necasetê temîz dike. Ew çaxî ev jî dije kafî dibe. Hem wacib e, dîsa wacib e siskirina qurçumekê dubirî li nik îstîncayê. Çi bi avê çi jî bi kevira. Dawa ku temîz bibe. Çi ku em tekrar bikin hem wacib e yanî ferz e sistkirina qurçumekê dubirî, sistkirina qurçumek yanî ew cî dubira însana Paşiya însana qurçumekî wî tê girtinê, axtê radibe tê girtinê, berjê dine rûdine û pislixê jê derdikeve, hinekî ha fire dibe. Wextê ku xwe dişo veya xwe bi kevira bi kaxiza xwe temîz dike, îcar lazim e hinekî sist bike û ji bona ew necaseta hindir ber devê wî nemîne, ji bona wî wacib e sistkirina qurçumekê dubir li nik îstîncayê, çi bi avê çi bi kevira. Çima dawa ku temîz bibe? Ji bona ku tam temîz bibe lazim e evî jî bike. Meseleka dinê dibêje caîz e îstînca bi hecera heta necaset ji heşefeta zeker ku cîhê birînê ye hem ji kurmikê veya qurçumekê meqeda wî ewî digihêje hev nebore. Yanî bi kevira meriv dikare xwe temîz bike ema ja şertekî wî heye. Eger ew şerta warî yêrê wacib meriv bê wîya dikare. Lê is ew şerta nebe wî çaxî bi kevir tenê nabe. Lazim e wî çaxî şert e meriv bi avê xwe temîz bike. Ew jî çi ye? Wextê însan diçe dezmêja xwe piçûk veya xwe ya mezin dişkîne û dezmêja piçûk ava wî, ava bewla wî, mîza wî ji heşefeta wî derbastir nebe. Mana heşefetê jî ew cihê ku mêr sunnet dibin, ew çizgiya dev dorê aletê wî ji ew cihê sunnetê jê re dibe, ew cihê hatiye qutkirinê, betan tê qutkirinê jê re heşefet dibêjin pişiya wî ya. Eger ava bewla wî ji wî cihê pişiya aletê wî derbastir bibe, wî çaxî kevir kafî nîne, lazim e bi avê jî wira bişo. Ew yek ya duda jî wextê dezmêja xinê mezin dişkîne, wî çaxî jî ji eger mesela însan cana îshal dibe û necaseta wî mezin cana ren dibe û ew cihê dubira wî derbastirî dev dorî kenarê wî dibe, îja kevir veya hû tuvalet kazî her terefî nikare temîz bike. Wextê ew cihê wira qurçumekê dubira wî ew cihê girover û qurçumek tê de hene, eger necaseta mezin li wir zêde bû gihîşte dev dorê wir, ew wî çaxî kevir kafî nîne, bi kevir pişiya însana piştî însana temîz nabe, gerikê wacib e ferz e wê çaxê bi avê pişiya xwe û meqeda xwe bişo temîz bike. We illa wacib e av. Wisa dibêje eger ku wira derbaz nebe bi kevir dikare xwe temîz bike. Ema wê her di yêrê derbaz be yanî pişiya însana da mîza wî ji heşefetê derbaz be, cihê sunnetê derbaz be, meqeda wî jî ew necaseta wî ya mezin li qurçumekê wî, cihê qurçumekê derbaz bibe, wî çaxî çi dibe we illa wacib e av. Wî çaxî wacib e bi avê xwe temîz bike. Meseleka dinê jî ne caiz e îstînca illa bi kulê tiştê tahir. Ji wextê meriv xwe ji necasetê temîz dike, îstînca dike, gerê meriv bi tiştê temîz xwe temîz bike. Yanî mana wî çi ye? Ew tiştê tahir be ew meriva temîz bike. Lê tiştê tahir nebe û necîs be meriv bi wî xwe temîz bike nabe. Çayêja got kevir, ew kevirê xwe pê temîz dikî gerikî tahir be. Veya av, mesela ava temîz be, nav avê de necasetekî dinê hebe, meriv bi ava pîs xwe temîz bike ew jî nabe. Bi wî temîztî nabe û meriv nikare xwe bi wî bi wî mesela nemêje. Em bêjin alkol. Alkol em bêjin necîs e û tu bi alkolê xwe temîz bikî, wî çaxî anegorê mezhebê me Şafiya jî veya bi kolonya, kolonya mesela pê xwe temîz bikî, anegorê mezhebê me Şafiya ewa jî xwe necîs e ji bona wî erê pîsoyê radibe yanî maddeyê necasetê li ser bedanê însana radibe diçe. Feqet ew tişta xwe jî necîs e ji bona wî û beden anegorê şerîetê tahir nabe bi wê şeklê jî nimêj nayê kirinê. Mesela însanek here bi şerabê mesela. Bi şerabê xwe bişo. Ê şerab xwe zaten necîs e, pîs e. Veya însanek here yanê bi mîza em bêj heywanekî veya bi tiştekî necîsê dinê xwe bişo. Ew jî nabe. Hene tiştê ku ren sivî ça tirkî dibêjin henin necîs in veya hinek tiştê hişk henin necîs in bi wan meriv xwe nikare temîz bike. Ji bo navê kalkê xelîfe çi gotiye? Ne caiz e yanî caiz nîne îstînca însan xwe temîz bike îlla ancax bi kulê tiştê tahir. Ancax bi temamî tiştê tahir, kulê tiştê tahir be sadece bi vê tiştê tahir meriv dikare xwe temîz bike. Yanî vira de meselekî ha heye em ew jî bêjin yanî temîzkirina hanê ku em behs dikin ew temîzkirina beriya nimêjê ye. Ji bona wî jî lazim e du tişt. Yek, maddê necasetê li ser bedena însana rabe, ya duduya jî bedena însan xwe temîz bibe, ji necasetê temîz bibe. Em bêjin bi kolonyayê meriv xwe bişo, her ne qedar ew jî nota avê ye û mesela maddê necasetê li ser bedena meriva radike, Lê belê di kolonê de alkol heye, alkol jî mesel necîs e, eger mîqtarê wî jî xisûsen zêde be, erê maddê necaseteka mezin li ser bedena me re radike ema necaseteka dinê digihîjîne li ser bedenê, ji bona wî ewa dibe mani'ê nimêjê. Eger em bixwazin nimêja xwe bikin gerîk li ser bedena me. Necaseteka ran û hişk qe nemîne. Ev ji bona wî jî lazim e bi ava temîz veya bi kevirê temîz veya bi kaxizê temîz meriv bedena xwe ji necasetê dûr bixe. Rakirê necasetê gerê zivir bibe. Rakirê necasetê ew tiştê ku bi wiya necasetê radike ji bedena xwe gerê hinekî zivir be. Zivir be lê xe temîz bike. Hem zuha be, ew mesela em bêjin kevir be, îja gerê kevir jî xîncî avê mesela, gerek zuha be, hem ne xudan hurmet be. Yanî xudan hurmet nebe, hine tiştê hene meriv hurmet lê nîşan de, îhtîram dike. Mesela wekî nan, wekî nîmetê Xwedê dide meriva, hurmeta wî heye. Ew tiştê ku xudan hurmet bin, meriv bi wana xwe temîz bike, Ewa durust nîne. Ji bona wî dibêje çi rakirê necasetê hem gerê zivir bibe, hem zûha, hem ne xudan hurmet bibe. Hem ne zî ruh be, zî ruh nebe. Yanê canlî ça tirkî dibêjin, ruhê wî tune. Mesela însanek rabe ku bi beqekî necaseta xwe temîz ke veya bi gomgoma veya bi tiştekî wisa ruhê wî heye. Yanî hine heywanê piçûk hene mesela bi wîya veya mişkekî bigire bi wîya necaseta xwe na mezin bistîne. Tabî evana tiştê nadir in ema cana însan dikin yan her kes nake ema cana tê ser însana. Mesela tu diçî ciyekî sa û tiştekî din ê tune ku xwe bi wî temîz bikî tu dinihêrî tiştekî bê zirar ora heye ema ruhê wî heye û tu dixwazî pê wîya necaseta xwe temîz bikî eva cayîz nîne û kafî nîne. Gerkî ne zê ruh bebe, yanî xwiyê ruh nebe, bi wana necaseta xwe gerkî tu temîz nekî. We îlla dîsa lazim e bi av. Ew çaxî çi lazim dike? Lazim e bi avê xwe bişo. Eger bi avê neşo wî çaxî temîz nabe û nimêja wî jî nabe. Kalkê Xelîfe ca meseleka dinê dibêje, dije elametê tahirbûna mehellê îstîncayê Çirkeçirk jê hatibe û piştî wî jî hilû bûn bibe. Manayê çi ye? Yanî kurmanciya me û kurmanciya Cizîrê xistiye tev hevdî çunkî Kalkê Xelîfe gençtiya xwe çûye yaliyê Cizîrê wan dara xwendine hinek kelîmê wan dernan jî dixe nav kitêba xwe. Elametê tahirbûna mehelê îstîncayê ew mehelê îstînca ew cihê ku meriv xwe ji necasetê dûr dixe elametê temîzbûna wî çi ye? Yanî wextê merix dişo û xwe temîz dike, mesela tu kingî dikarî bêjî temam temîz bû îdî bes ez rabim û bi vê halî jî ez dikarim nimêja xwe bikim, caîz e nimêjkirin. Ji jê re elametek lazim e. Elametê tahirbûna mehelê îstîncayê çi ne? Eger bi avê wextê tê şûştinê, ji wî çaxî gerî çirkeçirk jê werî. Lewra çirkeçirk neyî, Demekê hêz li ser wî ya necaset heye. Madê necasetê ku li ser bedena meriva de mabe û meriv bi avê jî xwe bişo wî çaxî çirkeçirk nayê. Lewra hinekî rehm dibe. Nota ça xercekî heye xercê ku dixine ara fayansa û hem avkî ye av dikeve ser hinekî nota çîmentoyî wî çaxî malê lê dixê rehm dibe. Eger çirkeçirk ney, dêmekî hê necaset ser bedan maye, manayî ew e. Ji bona wî elametê tahirbînê ew e û wextê ku bi avê xwe dişo gerîkê çirkeçirk jê werê. Yek jî hatibe piştî hilûbûnê, yanî manayî çi ye? Ew necaset piştî hilûbûnê hatibe rakirinê. Hilûbûn ça kurmanciya cem me zêde qulanmiş nakin ema yaliyê dinê evî îstîmal dikin ew necaset hatibe rakirinê. Hilûbûn yanî ji wiya hil biye yanî rabiye. Piştiyê gerîk necaset jê rabe bavêje piştî wiya jî bi avê bişo wextê avê şûşt jî gerîkî hinekî bi destê xin xwe temîz bike û avê ser dake heta ku çirkeçirk jê hat a eva dibe elametê tahirbûnê temîzbûnê. Vê şeklê meriv dizane bedena me ji necasetê temîz bûye û ji bona wî em dikarin îdî rabin herin destmêja xwe bigirin û nimêja xwe bikin. Meseleka dinê Kalkê Xelîfe wiha dibêje, dibêje sunnete hildana tirnax û simbêla heta soraiya lêvê zahir be. Heta soraiya lêvê meriva zahir bibe, sunnate meriv vê simêla xwe hilde û hem jî tirnaxê xwe hilde. Eva dibêje sunnet e. Yani vira da kalkê xelîfe temîzbûnê hînê me dike. Temîz paqijbûna bedena însan hînê me dike. Wextê meriv dije paqijbûna ji necasetê paqijbûna beden, cara ewil paqijbûna pişiya meriva, paşiya meriva ji necasetê tê bîra meriva. Piştî wî jî di bedena meriva hine cihê dinê hene, îja gerek meriv ra jî ji pîsayî, ji tiştê necîs û tiştê qirêj dûr bixe. Îja vê carê jî hatiye behsa tirnax û behsa simbêla dike. Dibêje sunet e hildana tirnax û simbêla heta soraiya lêvê zahir be. Heta soraiya lêvê zahir be, sunet e meriv simêlê xilde û hem jî tirnaxê xilde. Hem mûyê piçenga. Mûyê piçenga. Niha vira da kalkê xelîfe ha nivîsiye. Witiye bin çenga. Bin çenga. Çeng yanî eva vira meriva çeng e û binê çenga. Îca kurmanciya me jî ew her da lev dixin kelîmeyeka teze derxin dijin pêş piçeng. Piçeng. Meriv mûyê piçengê xê, mûyê bin pencax, pêncax, bin çenga xin rake ew jî sunnet e. Sunnet e. Nabêje ferz e, dibêje sunnet e. Hem mûyê anetê. Mûyê anetê jî ça tirkî dibêjin etek tiraşî. Meriv etek tiraşî bibe ew mûyê li ser cihê xwinî mesela ewretê jî hilde ewa jî sunnet e. Hem çavkildan meriv çavê xwe kil bike ew jî sunnet e. Di her yekî de sê cara, her çavekî de sê cara meriv mesela çavê xwe kil bike, wî çaxî dibêje sunnet e. Berê mêra jî jina jî çavê xwe kil dikirin û ev kilbûn jî ji bona zaf nexweşiyê çava jî şifa ye. Ji wextê çavê xwe kil dikin sunnet ew e sê cara kul. Mana wî çi ye yanî ha carekî lê dixe, cara di jî lê dixe, cara siya jî sê cara çavê xwe kil bike her yekî sê carî. Sê cara vira, sê cara vira. Lewra ha dibêje Hem çavkildan di her yekî de sê car. Her çavekî de sê cara kil bike ew jî sunnet e. Ca vê carê behsa heramîkî dike. Heramî çi ye? Heram e ji bo mêr û jina henekirina bi hena reş îlla ji bo xereza cîhadî. Yani mêr û jin henewa reş porê xwin mesela veya mêr rûyê xwin hene bikin ku kalin xwe genc bidine kifşê ewa heram e. Feqet îlla ancak heram nîne ji bo xereza cîhadê. Wextê cîhad çêbe misliman û xeyrê misliman hevdu re herb bikin ji wî çaxî mislimanê kal herne cîhadê porê xwin rûyê xwin Henawa reş reş bikin ku ji bona heybetek were li ser wana neyarê îslamê nebêjin evana kal in herbê nikarin ji bo cesaret neyê ser wana ji bo heybetekî li vücuda misliman were kifşê a ji bo vê xerezê heram nîne. Cîhadê de mexseda cîhadê de bi henawa reş meriv porê xin rûyê xin reş bike heram nîne. Lê belê eger isa nebe dibêje wî çaxî heram e. Lakîn feqet yanî bi henawa reş heram e dibêje, lakîn sunnet e henekirina ser û rûya bi henawa sor û zer. Sunnet e henekirina ser û rûya bi henaya sor û zer. Hene sor be û zer be wî çaxî meriv porê xwin û rûyê xwin hene bike dibêje wî çaxî sunnet e. Hem sunnet e henekirina dest û pê piyê bûka. Sunnet e henekirina dest û piyê bûka. Wextê meriv bûka siyar dike dibîne dîne mala wî mala mêrê wî, wî çaxî meriv wana suslemîş dike em bêjin hene dikin. Dibêje henekirina dest û piyê bûka sunnet e. Ne ku neqiş. Ne ji bona neqş. Yanî anegorê umûm ça dike wî şeklê meriv bike. Feqet meriv bi hene zêde neqş bike. Paşê bûka bîne qarşî însana, paşê îca nota cergobezê bide lîstinê, îca mêrê namehrem jî lê binihêrin û heta îro ça bûka ji bo mêrê wî na ji bo xelqê neqş dikin, makyaj dikin, ewa heram e, ewa cayîz nîne. Feqet bûkê hene bike, em bêjin destê pêyê wî û wî çaxî mesela ji bona mêrê wî dest dergistî û ey diçe mala wî ya ew tenê bibîne yekî dinê nîşan dî zaten heram e. Ew wî çaxî dibêje sunnet e henekirina dest û piyê bûka ne ku neqş. Heram e henekirin ji bo rîcala ne ku sebiyan. Îca axtê gotê mesela merivekî porê xin û rûyê xin bi henewa reş. Hene bike jê re herem e. Got eva ji bo mêra mezin a heram e. Lê belê ji bo sebiyan, zarokan, heram nîne. Lewra hê zarok nehatine ser seviya helalbûnê, herambûnê. Meriv zarê xwe hene bike û ewa wî çaxê heram nîne. Tabî vira behsa em bêjin tedaviyê nake. Eger hine nexweşî hene ji wan nexweşiya re ji bona tedaviyê hene lazim e. Ew hena jî mesela xisûsen hena reş be veya yê dinê be, wî çaxî ji bo tedavî ew îstîsna ye. Ema ji bo normal zemanê dinê wî çaxî kalkê xelîfe dibêje hena reş ji bo mêra veya xud ji bo jina heram e. Ji wextê gelê misliman em van meselê hanê dînine pêşkêşê huzûra we dikin, hine birayê me yê mislimana û îtiraz dikin. Tabi min behs nedikir ema ez mecbûr im bêjim û dibêjin başqe meselekî dinê tune û tu çima behsa wan dikî? Em ê behsa meselê di jî bikin. Eva destpêkirina ilmê şerîetê ye. Şerîeta îslamiyetê Behsa her tiştî dike. Dest şûştin, ser şûştin, însan xwe necasetê dûr xe, necasetê manevî, necasetê maddî û necasetê munferîd yê însana xwe, yê toplumê, yê dewleta. Çiqas tişt hene şerîet me ji qarşî wana îqaz û îxtar dike, rê me nîşan dide. Xwedê Teala pêxember çima şandine? Ji bona rêya dinyayê, rêya axîretê Me nîşan da çi em nimêja xwe re dibijin, nimêj de dibijin Rabbena atîna fîd dunya heseneten we fîl axîretî heseneten. Ya Rabbê tu dinyayê de jî qencayî, başayî, rindiyî nesîbî me bikî, axîretê de jî qencayî, başayî, rindayî nesîbî me bikî. Îca eva mesela meriv xwe ji necasetê dûr bixe, çi necaseta maddî dibe, çi manevî dibe, dînê me vana hînê me dike. Lewra ew cihê ku dînê îslamê hakim nebîye, meriv dinihêre mesela îro dibêjin em Ewropa ne, medeniyeta me pir pêş de çûye û tu diçî cem wana ewna mesela qasî mislimana avê qulamîş nabikin, xwe temîz nakin. Mesela xisûsen necaseta piçûk berdide qe lazim nake bi kaxiza jî xwe temîz bike. Kincê xwe dike diçe ca mîkrob tê çêdibin, nexweşî çêdibin. Yani cem wana erê tip pêş de çûye û dibêjin kultura me zêde bîye û mesela gotinê pêxember, gotinê alimê wek kalkê xelîfe nekin û şaxî û zirar em dibînin. Ji bona wî ev mezinê me, alimê me, pêxemberê me me re baftî kirine. Mesela ez niha vir de ji we re hedîsekî bixwînim. Yani mesela merivekî îtiraz kiriye dibêje Ev kalkê xelîfe kê ye? Yanî çi dibêje? Yanî îdî esra me esreka pêşdaçûyîn e, hûn başqe îşê dinê tune, çima behsa kevira, behsa şûştinê, behsa dezmêjî dikin dibêje. Yekî wisa me re yazî şandiye. Yanî esr çiqas pêş de here, îhtiyacî însana her daîm heye. Yanî hûn dikarin tuwaletê wir tê rakin. Hûn dikarin haşa yanî mîzkirina însanê wir tê rakin. Ça Bediüzzaman gotiye, Siz ölümü öldürebilir misiniz? Hinaka gotine em qarşî Xweda derdikevin, em hukmê Xweda radikin, şerîeta Îslamê radikin. Îja Bediüzzaman Seîdê Nûrsî ji wan re gotiye mirin heye ha, îmkana we heye hûn mirinê ortê rakin. Hûn dikarin mirinê bikujin. Ölümü öldürebilir misiniz? Îja ez ji van birayê xwe re dibêjim gelî bira, ka îmkana kê heye me van îhtiyacî însan yê temel yê esasî ortê rabike? Ji zartiya heta mezintiya xin em gişt destê xwe dişon, ser çavê xwe dişon, em diçine tuwaletê, dezmêja piçûk, dezmêja mezin digirin. Ji bona wî ca alimê me wek pêxemberê me, me re bavtî dikin, me re mezintî dikin, devşûştinê, destşûştinê, serşûştinê her tiştî hînê me dikin. Em ê kincê xwe ça bişon, bi kîjan avê bişon, ser çavê xwe ça bişon, bi kîjan avê bişon, eva hînê me dikin. Mesela Ewropa wana jî digotinê îhtiyacîya me dîn, pêxember, Xweda tune, em îdî xwe xwe dikarin heywana çêkin, em xwe xwe dikarin însana çêkin, ca Xwedê mîkrobek şand, niha dinya dike nake pê nikare. Meydan ji Xweda re xwendin, gotin yanê îdî şerîeta Îslamê me re lazim naye, dînê Îslamê, Xweda me re lazim nîne. Haşa me emrê Xweda derbaz kiriye, em pêş de çûne, îca niha jî gişk derdê xîştine bi vê mîkrobê re ek dikin, mücadele dikin. Yani ev tiştê hanê jî meriva ji mîkroba, ji tiştê pîs muhafeze dike, meriva paqij dike. Yani eger em qaydî şerîetê xwe neşon û binê piçengê xwe û yê ra ewretê xwe ça kalkê xelfe got û simêlê xwe mesela ser. Lêvê xwe temîz nekin û bi wî avê bixwin. Mesela çavê xin bi kul nekin, temîz nekin û mîsvakê kulamîş nekin. Evana gişk merva ji mîkroba dûr dixin, ji nexweşiyê dûr dixin. Îkrama Xwedê ne, nîmetê Xwedê ne. Her yan ji bona wî lazim e em vana bikin. Ez vira hedîsekî wara bixwînim, binêre ewa kitêba Îmamê Şafî ye. Muxteser û Kitab el Um li Şafî. Îmamê Şafî talebî wî navê Muzenî ye. Ewî ji gotinê Îmam Şafî nivîsiye, muxteser kiriye. Dêje pêxemberê me aha gotiye. An Ebi Hureyre ji Hezret Ebu Hureyre hatiye rivayet kirinî enna Rasulallahi sallallahu teala sellem Resulullah gotiye İnnema ene lekum mislel walidî. Muheqeq ez ji bona we wekî bava me. Fe iza zehebe ehadukum ilel gayiti yekî we wextê ku here dezmêjê fela yesteqbilil qiblete bira berê xwe nede qiblê wela yestedbireha bi gayitin ca wextê çû tuwaletê bira pişta xwe jî nede qiblê wela yebûle bira bewl yaliyê qiblê neke wel yestencî bi selasetê ehcarîn bira bi sê kevra xwe temîz bike. Eva gotina pêxemberê me ye. Pêxemberê me gotiye çi? Gotiye innema ene lekum mislel walidî. Muheqeq ez ji we re wekî bava me. Yani bavê merva ça dest şûştinê hînê merva dike, ser hevşûştinê hînê merva dike û usûla adaba tuwaleta hînê merva dike. Dije ez wekî bava vê meselê we re hîn dikim, yanlış anlamış nebin û ez wekî bavê we me ji bona wî we re dibêjim. Yani kalkê xelîfe alimê me Îmamê Şafî jî pêxemberê me jî ewna jî bavê me yê maneviyetê ne. Ji bona wî miletê me dije bavo veya dije kalko. Çima? Çünkî em muhtacî xeberê wan in. Ji bona wî ev mesela hanê wextê ku em dibêjin bira kesek birayekî me yê Misliman nebêje di esra 21 de çawn hatine hê behsa dest nimêj behsa avê dikin bira nebêje lewra esr nebe esra 21 bibe esra 121 jî ev ihtiyacî hanî ihtiyacî însan yê esasî ne di vê ihtiyacî de gerikî em anegorê hukmê şerîeta xwe û xwe ji temamî nexweşiya ji temamî necasetê ji temamî qirêjî paqij bikin. Xwedê Teala me hemiya maddî û manevî paqij bike, dilê me, qelbê me, ruhê me, eqlê me, hem jî bedena me, hem topluma me ji temamî nexweşî û nebaşî û qirêjiya muhafaza bike û axiretê de me hemiya cennetê de bîne bal hevdî, mehebeta mabeyna me zêde bike û me bixe bin şefaeta Hezretî Pêxember Îmamê Şafî kalkê xelîfî alimê wek wana pêxemberê dinê. Amîn we selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.